Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş ve bînerên hêja dîsa di bernameya Şeva Hicranê de em bi hev re ne. Dîsa jî em ê hewl bidin di çarçeweya helbestê de, dahênanê de, afirandinê de, li xwe gerînê de, li xwe pirsînê de hindek pirsan û hindek bersivan. Dîsa jî bi hêviya ku piştî ku em bernameyê bi dawî bikin, çend pirsên dîtir jî em li pey xwe hem ji bo xwe û hem jî ji bo we li pey xwe bihêlin. Belê. Mêvanê min î delal bi xêr hatî. Selam Balayî helbestvan û nivîskarê me yî hêja. Gelek spas bo we. Spas ji bo yî amadebûna te. Her çend salên dirêj derbas bûn. Dewriya me wisa li Silêmaniyê pêrgî hev bû. Dîsa jî bi hêviya ku em bikaribin dilê xwe ji hev re vekin. Ez jî pir keyfxweş bûm. Çend sala min tu dîtî û dîsan tevlî programê te bûm. Em dilê xwe ji hev re vekin. Derd û kulê xwe ji hev re bibêjin. Ji xwe wexta mesele dibe helbest li ba min jî derd û kul dest pê dikin. Tişkî din jî tune yî li holê. Lê di wê navberê de pirsa ziman û helbestê her gav amade ye. Pirsa çi bi serê me hat? Pirsa aniha çi bi serê me tê? Pirsa vê helbestê ka hetanî kîjan radeyê dikare derd û kul û hesretê vê neteweyê derbibire? Gelo helbesta me dikare hêjayî bejna vê êşê be, êşa dayika Kurd ku zarokê xwe di eniyek şer de winda kirin? Yanî pirs gelek in bi her hal. Lê tişta herî a destpêkê a ku em bikaribin ji wê pirsê re bibêjin ka wer û hindekî tu bi xwe bipeyiv û derd û kulê xwe ji me re bêj, derd û kulê pirsê bi xwe. Devera Badînan em ê wisa bibêjin, piştî ezmûn û tecrûbeya şi'rnivîsandinê, nivîskariyê, heger ana pirsek wisa bê kirin, di çi astê de ye? Li ku ye? Helbest bi taybetî nifşê nû, nifşê piştî raperînê yê ku bi zimanê xwe dixwîn û perwerde dibe, ew li ku ye? Yanî rola we bi xwe di bercestekirin û gewdekirina vê helbestê û kesayetiya wê û taybetmendiya wê û zimanê wê û di wê çarçeweyê mirov çawa dikare? Belê. Bi rastî helbest jî wekî hemî van têkistên diyên edebî, wekî hemî van eşên bijme te bûyerên siyasî, yên civakî, yên her tiştî ku îro ke li herêma me rû didin, helbest jî wekî wan leng leng birêve çûye. Yanî wekî çawan serborên me yên dî bi dehan guman tê de hene, helbestê jî dîsan me guman di helbestê jî de heye. Rast e wekî te amaje pê dayî derd û êş û kezeba me ye. Yanî pê dişewitîtim gelek gelek bûyerên em dibînîn yê bi serê gelê me têtin û yê bi serê civakê me têtin. Ev helbeste Tiştên kesayetî ne. Ew tiştên yê ez û tu derbirînê jê dikeyn. Çedbîtin bo min wek selamek dema ez bûyereka geleka dilêş ya kezebsotî dibînim, çi bi şehîdbûna gencekî, çi bi şehîdbûna jinekê, çi her diyardek yan her dilêşbûneka vî miletî wextê ez têkistekê helbestê dinivîsim, dibît tinê selamek tena bibîtin bo çend saeteka. Yanî ne ku dê êş û derdêt min derman ket, nexêr. Bes eve ew peyame ye ya ku ez dişêm di naxê xwe de çend saeta bêjim ez jî şiyam çend peyveka dilsoziyekê bo beramber vê şehîdbûna mezin yan beramber vê bûyera hinda mezin derbibirim. Lê eger tu bêy û temaşayê civakî bikê bi şêwekê giştî, nexêr neşiyane li wî astî bin ku belê têkistê şi'rî an ku helbestvan şiya bibîtin, bibîte pêşengê civakê xwe, bibîte pêşengê komelgehê ku sibe komelgehê beref arasteka ciwan, beref arastekê nû yê modern, beref arastekê yê neteweyî bibetin. Nexêr çend bizavên kesayetî yên gelekêm têne kirinê lê Ew hez û viyan û û derd û êşêt civakî û komelgehê têr nake. Yanî ew jî pirsek dîtir ji xwe. Mesela em bibêjin rola wî helbestvanî, çavdêriya wî, di vê jîngehê di jiyana wî bi çi awayî danûstendin û li hemberî rûdan û bûyeran helwesta rexneyî ya çavên wî û mejiyê wî û hişê wî, bîr û boçûnên wî. Hetanî kîjan re deyî dikare wê dema ku ew tê dijî zeft bike û di tekstekê de bi kar bîne û biteqîne. Hetanî kîjan re deyê wek Octavio Paz dibêje yanî helwesta rexneyî a li hemberî komelê û civakê. Yanî ev jî pirsên pir mezin in ji bo me. Ji bo yekê em bêjîn cihê daxê ye ku nivîserê me bi şêwekê giştî em bêjîn neşiyane ew peyama wî ewa têkistê xwe yê edebî dat nivêsîtin di warê praktîk dat nav civakî de yan beramber desthilatê yan ber vice her desthelatek bîte nabin desthilata siyasî desthilata civakî desthilata dînî her desthelatek bîtin ewa dibînîtin ku rêgir e yan ku ya sinûrdar e ji bo wî civakî bo wê komelgehê. Mixabin bi nivêsîn çêdibîtin hindek helwêst bêne nîşadan lê di warê praktîk de nivîskarê me neşiyaye bibîte pêşengê komelgehê ku sibe komelgeh şanaziyê bi nivîserê xwe bed. Nexêr neşiyaye neşiyaye xwendevanekê ba jî peyda ket. Her dema nivîskarê me Em behsê xwe bikin me hemiya yanî ez nabêjim filan û yê dî û yê dî. Çî gava me şiya em xwendevanekê baş di komelgehê xwe de peyda kein. Em şiyayn ew têkistên yê rexneyî wekî te amaje pê day em nivêsîn di warê xwe yê praktîk û jiyana xwe ya rojane jî de peyrew bikein Hîngê em dê zanîn belê me tiştekê kirî, belê em pêşengê vê komelgehê ne, belê sibe beramber her helwêstekê mirovayetî, neteweyî em dê şên me peyama xwe hebîtin û peyama me dê givaştirn bîtin li ser desthilatên cuda cuda. Belê. Selam meger mirov yanî bi giştî wisa binirxîne yan jî teqyîm bike bi giştî ha. Eva ku navê wê helbest e. Yani eva ku navê helbest e bigiştî. Bi çi mijûl e? Yani ana yekî yên bibêjin yekî ereb bi yan tirk bi yan jî yekî din bi wexta pirsekê ji mero bike bê ev helbesta we ji bo çi vêya dibêjim carekê li li Stockholmê şevek Mehmûd Derwîş û Semîh El Qasim û du helbestvanên Swêdî. Em bibêjin her duan helbestên xwe xwendin, ji xwe werdigeriyan jî, wergerandina wan jî xwendin. Îca ew şairê yek Swêdî ji ji Mehmûd Derwîş re got ku bubhir çimkî şer li ba me tune ye û welatê me jî serê sedsalî êş û em bêjin volkanek yan jî erdhejek yan jî birçîbûnek nedîtiye. Helbesta me jî mecbûr e yanî behsa berfê bike, behsa gulekê bike, behsa yanî wexta nego bubhir yanî bala min kişand. Yanî ew jî em bêjin bindestî û derd û kul û hesret û êş û bêrîkirin û bîr anîn û zarotî yanî di wê kêlîkê mirov çawa dikare hinek tişta destnîşan bike. Belê pê nevêtin her bûyerek wextê peyda dibîtin nav civakê te de ew dê bîte hêvênê helbesta mirovî. Yani diyar e. Wek kurê civatê. Belê nûke dilsoz be. Nûke eger tu bêyî taybet piştî eve sala ku çend meh ev bûyera hatina DAIŞ û vê rêkxirawa tîrorî ya ku çi çi pênasebûne hênekirinê hatî eger tu temaşayî têkistên taybet eger ez behsê deve hemî Kurd a bes taybet devera me dê bînî xoyabûna vê bûyerê têkistên wan da diyar dibî. Çunke heta nûke ku cihê daxê ye miletê Kurd neşiyaye. Neşiyaye heku dibêjin wê jiyanê derbas biketin ya ku tinê tu bişêy helbestê ciwaniyê bêjî, helbestê bi pirça kiçkekê bêjî, helbestê bi bi ciwaniya sirûştî bêjî. Rast e yê tê de heyîn bes gelek kêm, bes gelek kêm. Ya ya here heku dibêjin îroke di nav meydana ya ya waqiî de ew e ev bûyerên vê dimahiyê çêbûyîn, kuştine, revîne, talankirine, têrorkirine, koçberiye, cînosayde hemî têkistên vê dîmayê gelek cara em wisa ser pirsa te em temaşayî genca dikin genc ku cîlê nî yanî nifşê nî yanî me gotî dê nifşê şoreşa pêzanîna bît û dê nifşê wê bîtin ku tinê bes bejn û bala kiçkê bêjîtin ha ciwaniya kiçkê bêjî lê çi çima tu eger tu temaşe bike em temaşe dikin ew Wextê têne belavekirin li rojnama govara yan saytê komelayetiyê di înternetê sehkê ew jî hemî bêhîvîbûn e, bêumêdî ye, yanî revîn e, guman e li ser civakî, guman e li ser her tiştî. Yanî helbesta wan hemî guman e tê de. Ev gumane çi ye? Çunke civakî anku desthilatê yan ku yanî ew ew komelgeha ew tê de jî tin çi tiştekê wisa yê xweş nekiriye di ber destê wê yan jî bi umêd nîne ku nêzîk tiştekê ciwan hebîtin heta bi ciwaniyê binivêsî. Dê bi şera nivêsî, dê bi kuştinê û revînê nivêsî. Li vir pirsek di jî hat bîra min. Yanî em bêjin nerînek jî heye, yanî nerînek dikare yanî ji aliyê merifî yan ji aliyê rexneyî jî dikare di mesela helbestê de û tekstên pir bejn bilind yanî ne ê me tenê hemî dinyayê şairên wayî mezin hene ne ê kurdan me besta wexta ne ê me ye ne ê min û te ê kurdan. Lê pirs jî wisa ye. Meselen dibêjin hindek bûyer hene di jiyana miletan de, neteweyan de pir pîroz in. Pirî pir. Ji bo yî derbirîna wan ew bejin bilindî pêwist e. Yanî ji ez şirekê derbarî şehîdekî binivîsînim pêwist e şiira min jî hêjayî bûyera wî şehîdî bi xwe be. Helwesta wî, bejna şehadetê çi ye, pîrozbahiya wê. Yanî çê nabe ez helbesteke lawaz, bêwate, ji hevketî şehîdekî di wir de bipesinînim. Yanî em bêjin ew jî bû beşek ji dûbarekirina kuştina wî. Tişkî wisa mirov dikare munaqeşe bike. Belê pênevêtin. Ez xwe êk ji wan kesan im ez helbestê dinivêsim û yanî têkistên cuda cuda. Yanî hinde bûyerê tên ev bûyera Şingarê, bûyera ya qurbanîdan û xwe gorîkirina Arînê, meselen demê salên heştiya de Enfal. Hindek tişt hene mamosta dizanî tu yanî bi rastî wekî te gotî wextê tu tiştekî pêşkêş dikey çend peyva pêşkêş dikey vê beramber wê qurbanî wê mezinatî wê pîroziya wan be. Ji ber hindê jî ez çi cara neşiyame hindek cara hez derbirîn bes ez nadanim têkistê şerî. Bo nimûne min bi Arînê çend rêz gotin bes eger tu bihê bêje min dê ez nakeme nav helbestên xwe de. Boçî? Çunkî ev e neş hejî wê qurbaniyê ew Arînê dayî. Ev serencama wê kêlîkê yê hest û em bêjin. Belê bes hinde hest in yanî min diviya min diviya min tiştek bû nivê saba. Yanî derbirîn neşim çi pêşkêşî wê bikem tenê çend peyveka pêşkêş bikem. Vica bo her bûyerekê bûya Şingarê eynen wisa. Min diviya hinde tişta binivîsim. Ez neşiyam wekî te gotî vê bûyera hinda mezin tiştekî bi beramber wê pîroziya vê van qurbanî. Yanî ew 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 ji alîkî ji alîkî din jî mesela behs dikin dibê yanî hûn pir dilezînin. Yanî lê Yanî ew nelezandin jî êşek e. Yanî em bêjin pirsa Kobanî, a Şingal e. Hûn pir dilezînin ji ber wê jî tiştê kûr dernakevin. Bêhna xwe lê fire bikin heta nî wisa bimeyê, heyvanê xwe dirust bike. Heta gelek cara jî min di bernama xwe de jî gotî yanî Tolstoy piştî 98 sala ji êrîşa Napilyon a ser Rûsyayê Şer û aştî nivîsand. Şinê tiştek nivîsa rast. Yanî 98 sal. Zor e. Ji ber vê jî. Gelo yanî aha tiştekî di jî heye. Ew mesela hestiyariya wê kêlîkê jî dikare piştî sar bibe. Rast. Ew jî heye. Rast. Ew ew heye ya duê mamosta tiştek dî heye. Xelkê me gelek heşcaflêkirinê dikin. Em dibînîn Mamosta Ehmed Husênî helbestek nivêsa dibêjîn bi Kobanê yan bi Şingarê yan bi her rûydanekê her bûyerekê. Dê selam jî hewl datin ku ew jî tiştekî binivîsî. Bira nehatiye ne zirûre ye tu binivîsî. Heta nehêtin wekî te gotî nimûna Tolstoy. Boçî? Em lezê dikeyn çunke em bêjîn madem Mamoste nivîsa boçî ez nave ez ji wî kêmtir nînim. Ev çavlêkirine malxirab malxirabkirinek e. Ne tenê bo helbestê, bo têkistên belkû bo gelek tiştên civakî jî em çavlêkirinê dikeyn. Êk dê metamekê bi xwe veketin ya ya lefa ya hindek sandewîça bi xwe firoşît. Tu temaşeke roja paş ser ew cade hemî bû bo metam. Yanî bes çavlêkirin. Ew dî diyarda diyarda nergîlê eva ku ji keltûreke cuda bû me hatiye. Dikanek vekiribû heke ez behsê bajarê Dihûkê bikim. Dikaneka nergîlê hebû. Nûke tu bê yek çayxana Dihûkê nîne nergîle tê dane. Çavlêkirine bes. Hatî ba we jî nergîle. Ne hema nehatiye kontrola kontrola her tiştî ya kirî. Yanî min tiştek jî pê pê nivêsa. Yanî tu neşê biçî çayxanekê çayekê vexwî dê nav Tam û mij û dukêla nergîlê ramînî. Yanî ew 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 heyî yanî li ba me ew yanî wek diyardeyek mirov dikare destnîşan bike rastî. Em helbestekê guhdarî bikin? Bila. Em pişkî wilo wek bila wek vehesînekê be. Hem ji bo me jî hem ji bo temaşevanan jî. Tê çi mer bixwîne anha? Ez min Komeka avê diya hene bes ez ê vê helbesta şewitîm bi avê. Şewitîm bi avê. E, ez ê wê ji we re xînim. Belê. Hindek, hindek hestin wekî dibêjin. Belê. E. Min Di çavên xwe de bixendiqîne. Bila rondikên te wî rîkê spî reş bikin. Çimîskar nebin çavên te kil biden. Te ez bi barîna rondikan şewitandim. Ji bêhna hinarûkan bêbar kirim û Di nav kolanên pirça xwe de winda kirim. Wêzgehekî bike edrês da çaverê bim û tena bibim. Ez ji lêgeryanê têr bûm. Çavên min dûrî û nêzîkî ji dest dan. Dilê min Yê bûye bêdera xeman. Min got tu ya ji parasiya min çêbûyî. Kî veherî dê her bû baweşa min vegerî. Dibêjin maç germatiya leşî zêde dikin. Boçî min maç nakeyî? Were di bin sakoyê min ve darûkên te ji şerma da sor nebin. Ji dîriya te ez jî ji ber diaxivim. Biborin ger şi'reka rîz binvêsim. Helbesta min ji destêt min keft. Her peyvek bi xwe çû. Ta ku tu nehêy, nahê te lêkdan û çi dawî ne bo min û ne bo vê helbestê hene. Spas. Gelekî gelekî spas. Spas. Bibir e. E, pirsek din e, girêdayî em bibêjin Bîr û boçûnên ku me derbarî wan yan yan jî me behsa wan kir. Aniha em bibêjin li Bakur bandora Tirkî, perwerdeya Tirkî, xwendina Tirkî, Rojava yanî min bi xwe min 16 sala Erebî xwend. Ji xwe Rojhilat Farisî. Eger em behsa yanî pirs bi giştî. Belê. Şopa erebî mirov dikare destnîşan bike li Başûr. Yanî wek Iraq. Belê. Yan jî pirtûka erebî û xwendina erebî û li aliyê we erebî jî dihat xwendin. Belê. Belê. Pê nevêtin ew gelek berçav tête dîtin. Çunke eger tu temaşayî heta wergêrana me bikey yanî nûke tu bihêyî programên berî demekî min wana îptîdayîye ya seretayî nîşa keça xwe dida. Yanî wergêraneka erebî ya sirf ya kirî ku yanî riste Riste nagehîte zarokî, riste nagehîte te tu wek xandevanek. Ya çi kirî yê hatî her çawan ya erebî wisa neqil kiriye kurdî. Ev e jî wergêranê jî heko dibên merc û fen û û tiştê xwe yê heyî. Cihê daxê ye ev e gele diyar dibîtin. Heta eger em temaşe bikeyn daxbarbûna Ya edebiyata me jî bi edebiyata erebî ez behsê ya başûr bikim zor daxbariya heyî. Gelek cara dê bînî wênê şi'rî yê temam dê di têkistê hevalekê hevalekê me da bînî. Têkistê yanî têkistê erebî xwendî wêne ji wî wergirtiye û yê hatiye dariştî bi rengekê dî. Yanî ev kartêkirin zor heye û ta nûke jî berdewamiya heyî çunkî nûke jî Eger tu biçî pisyara ku ku heku bên nifşê serhildanê ne, îro keyê digihiştine qonaxa zankoyê û zankoyê jî derçûyn, bes bi wan erebî gelek xweştir e wextê dixînin ji kurdiyê. Çunke boçî ew ê jî problemeka mezin peyda kiriye taybet em behsê par hemî parçê Kurdistanê bes bi taybet parça Başûr bikin ku ev e nêzîkî 24 salan e desthilat û ew Heta nû ke em neşayine zimanekê standard peyda bikeyn yan zaravekê standard bo devera badîna peyda bikeyn. Ku belê xelkê me an ku kesên me nifşên nû bihên bixwînin û yanî iş heku dibêjin iş roşenbîriyeta erebî û farisî û tirkî vebibin. Lê cihê daxê em neşayine vê bikeyn. Ji xwe yanî aniha ew ew pirs jî a pir yanî bala min dikişîne pirsa Mesela zimanê yekbûyî. Yanî ev jî pirseke gelekî li Başûr jî yanî derbarî wê hat nivîsandin û hem ji her du aliyan jî hat nivîsandin û her yekî di wê çarçeweyê de jî xwe û devoka xwe û zaravayê xwe diparêze û wisa diyar e yanî di vê pirsê de Kurd serê xwe ji hev dûr danaxin. Û wisa diyar yanî em bi xwe bîr û baweriya me ku ev mesele jî dikare hinekî xeyalî bijî. Yanî ji ber ku wisa yanî Mesela te dî behsa desthilatê dikin û divê biryarek hebû divê nizam çi bi. Yanî ew jî li holê tune ye. Tiştekî tir jî di her zaravayekî de di her diyalektekê de pirsgirêk hene. Yanî ana te got li devera me yî badîna zimanek yekgirtî. Nîne. Mesela ev jî pirsek e. Zarava yekgirtî nîne. Yanî anha îca a pirs wilo bû. Dibêjin şûna ku em behsa vî zimanê yekgirtû, yekgirtî û standart û şûna em behs bikin her zarav, her devok bira pirsgirêkê xwe çareser bike pêşî. Zor rast e bila eger bo qonaxa nûke wekî te gotî çunke ne bo zimanî belku bo çi tişta Kurd serê xwe bo hevdu naçemînim belam beramber dijminî Zor caran serê me heta ber pêt me çemiyayne. Mixabin. Îroke bo zimanî jî mamosta zor te siruşt dîtina min jî siruştiye bo vê qonaxê. Çunke eva dî em zanîn gelek sal bo divên, gelek xebat bo divêt heta bêtekirinê heta em bi ci bînîn û bibînîn. Belê. Dê çi mînîtin? Pêngavên dî evan te gotî ku her deverekê zaravê xwe hebît. Bes çiye zaravekê standart. Ne berwerî wek xwe baxivin, Doskî wek xwe baxivin, Duhokî wek xwe baxivin, Zaxoyî wek xwe baxivin hemî jê devera Badînan e. Nexêr. Divêtin zaravekê standard taybet eger çi nebîtin çi nebîtin bo edebiyata xwe, bo rojnamegeriya xwe, bo programên perwerdeyî bişên zaravekê yekgirtî peyda kin ev e qonaxa yekê, qonaxeke baş e jî zor siruştî ye jî li devera Soran jî eynen wê bikin. Çunke nûke yê Silêmaniyê çêbîtin hindek hindek yar ya bi zaravê Hewlêrê bikin. Yê Hewlêrê jî berova jî. Û gelek tiştên dî. Vêca bo qonaxa nû ke zor giring e her zaravek standardekî peyda biketin heta hemî heku dibêjin zimanekê standardê kurdî peyda bît ku ew jî bi dîtina min yaş min ve yaş min ve ez neyê reşbînim bes xewneke zînahê te jî. Û heta em bêjin yanî wisa jî em bêjin pirs tê kirin ku gelo rola van nivîskaran û helbestvanan û rexnegiran û dê nêzîkirina van devokan de yanî çimkî wexta ku em behs dikin em nabêjin nivîskarê kurmancî ye yan soranî em dibêjin nivîskarê kurd. Kurd belê. Lê di praktîkê de zaravayekî dinivîsîne 4-5 zaravayên ku hene. Yanî em bêjin wexta ku ev pirs wisa gur bibe û nivîskar bi xwe bikaribin, yanî kesên ku bi vê peyvê mijûl dibin bi giştî bikaribin hinek tişta nêzî hev bikin hetanî Xwedê ferecakê veke ka bê kînga yê wek mesela me got em nizanin. Yanî ew jî li holê tune. Neşiyane mamosta. Yanî me di kurd dîtine bi erebî pevdûr dipeyivin. Me Akademiya Kurdî ya heyî li Hewlêrê û û mueseseke an ku saziyeke geleka mezin û berfireh e. Heta nû ke akademî neşiyane ferhengeka mezin ya hemî parçên Kurdistanê ya zimanî peyda bikin. Ji bo çi? Bo wekî te gotî hinde pêngavê yê sivik bêne avêtin. Bo nimûne nûke eger behsê çandinê bikeyn Vêrê Soranî dibêjinê kiştûkal, yê dîn za çi dibê yê dî çi dibê. Dihê were kîş peyv siviktir e, jiyan berev sivikbûnê bi taybet ziman berev sivikbûnê yê çî li hemî dinyayê. Tu bo çî nahê zimanê xwe berev sivikbûnê bibey. Şîna tu bêjî kiştûkal, du sê sekê birge û peyv ev ne. Bije çandin. Bo çî hemî çandinê ferhengekê çandinê li hemî parça çandinê bikar bînin. Eva dî, abloqa aborî, temaşe ke, çend peyveka kirê de. Abloqa aborî û dirêj. Dorpêçkirin me ya hey. Dorpêçkirin peyveka geleka ciwan, ritma tê de, mosîqeya tê de, hemî tiştê tê de. Yanî mixabin akademiyet me jî neşiyane vê bikin. Ya dî ez behsê nivîskara bikim mamosta. Berûva jî vê dîtina ku ku te behs kirî ku şiya bi nêzîkeyê bikin yek û du jêk dûr kirin. Te ageh ji wê hebû wextê ser mesela zimanî û mala Bedirxaniya û yanî hêrişên wisa yên dijwar kirine hevdû me gotî haha em hema dê şerê birakujî sera zimanî çêbî. Temaşeke yanî şîna nêzîkbûnekê belku dûrxistinek peyda bû û cihê daxê ye jî ku dîtinê gelek yanî def nivîskara ku nivîsînê wan xuya dibûn Mirov neşêt amaja nava bide bes diyar e. Yanî wisa wisa nivêsan yanî tu beramber dijminê xwe jî vî tiştî nanivês. Û ji derveyî wê jî mesen ana di hindek deq û teksta de, di hindek nivîsan de, di hindek helbestan de yanî ji derveyî em bibêjin wela tu Kurmanciya xwar û a jor û a jêr û ji derveyî wê yanî tu dibînî yek bi zimanê gundê xwe dinivîsînî. Yanî em bibêjin. Belê. Devoka gundî. Yani mesela ez ji filan navçeyê me devoka wê navçeyê yani ev jî pirsek e. Belê. Nûke heye û gelek cara di nivîsînê de xuya dibîtin, têkistên edebî de xuya dibîtin û di nivîsînê rojnamegerî de xuya dibîtin. Dê temaşe bikey. Me du Me du rojname li Dihukê hene, rojnama Evr û rojnama War. Temaşe bike yê vê cuda ye zaravê vê, yê vê cuda ye. Yê yek bajêr in ha. Ew yek ziman e. Yek ziman e, yek zarav e, yek heku dibêjin devok e, yek hemî tişt e. Temaşe bike evî li vêrê ê ya bikarînayê wê he î ya bikarînayê evî û ya bikarînayê wê he sê û yê bikarînayê evê he û ya hefta yê dî niza û ya çiya bikarînayê heta bo meseleyê qewaidî jî yê yê vê çendê ji bilî wê jî wekî te gotî yê zaxoyî ye çênabîtin peyva wî bête guherîn bila standartê meselen wê rojnameyê standartek heye pê dinivêsin bêt nexêr ez bo te nanivêsim eger tu wekî min neyîniye xarê. Yanî ew jî problemeka dî ye. Belê yani yek ji wan pirsgirêkên ku an hal Belê. Ji xwe vayî ji ber wê jî em munaqeşe dikin yana me behsa wê nekirine. Belê em guhdarî bikin. Helbest eger. Ez biburin evê wek helbest ser min hisêb nekin. Bes her tiştekê ew diye ser arînê min tiştekê. Hema her hindek soz û hestin. Belê. Arînê, ey şakar û hêvênê jînê, digel dûmahî gula te hemî gehên laşê min aryan û keftin semayeka ji bîr veçûnê. Min nezanî tu bi tîrûşkên rojê ya hatî firşikkirin. Kincên di ber te de li nêzîk dê bine mode. Pêlava te dê di entîkxanan de hête danan. Tu di dastanên berxwedanê de yekem navî. Te çiyayên bilind nizm kirin. Cardî te çiyayên nizm bilind kirin. Te bi guleyekê mêjû nivêsa. Derfetê bide min ez jî bi gulekê pêşwaziyê li canê te yê pîroz bikem ey Arînê. Spas. Spas ji bo te jî. Di di mesela çapkirin û belavkirin û yani mesela xwendevan jî xwe jî pirsgirêkek e. Lê em ji wergerê dest pê bikin. Li rewş çawa ye li Dihokê? Eger tu li devera Badîna behs bike yo li Dihokê mixabin ku rewşa wergeranê gelek bi lengî rê ve çîtin. Zor ya lawaz e. Her çende rêveberiyeka çap û weşan û wergêrana taybet li Dihokê hatiye vekirin ser bi Wezareta Roşenbîrî ve ye. Lê bi mixabinî ve destpêkekê dest pê kir hindek kitêb û hindek tişt wergêran lê herzî karwanê wan rawestiya anku ew kaniya Heku dibêjin berhem tê dayîna zî hişk bû. Mixabin ev e. Bi gel ku gelek kitêb jî ew yekîtiya nivîskara gelek çap kirin wextekê de. Me me wek yekîtiya nivîskara heta 200 û tiştek pertûka çap kirin. Weşaxana Spîrêz hebû hijmareka zor a pertûkxana çap kirin. Lê cihê daxê ye îro ke ne weşanxana Spîrêz û ne yekîtiya nivîsera û ne rêveberiya weşan yanî ya wergêran û û çap û weşanê li Dihokê bişên hindek berhema pêşkêşî xelkî bike anku pêşkêşî xwendevanî bikin. Ev krîza aborî rewş hemî têk daye. Lê Spîrêz hê heyî yan? Heye bes pertûka çap nake. Çap sekinî. Belê yanî çapek ew diyeka tîcarî ye ya bûye ya bazirganî yanî yanî te pertûkek hebîtin vê tu perê xwe bidey heta bişên çap bikin. Yêt bazirganî hene, belam yêt alîkariya nivîskara bikin û yan ku yêt hewla wergêranê bikin nînin. Heke hebin jî yanî heku dibêjin bizav û çalakiyên kesayetî ne. Tenê ew in. Û ana tu proje li ber dest tune yanî ê yekitiya nivîskaran wilo bibêjin. Proje me nivêsîn û bi rengekê heku bên îmza û komkirina îmzaya me daye serokatiya Civata Wezîran me der Wezareta Roşenbîrî ji bo wê yekê ku hewl û bizaveka xurt ya wergêranê li Badîna peyda bibîtin, lê cihê daxê ye heta nûke dengê me diyar e ber derî maye yan jî dîwar ne kunkirîne û çi bîtin ku xelkek dî bi dengê me bêt. Belê belê. Di pirsa a berhembelakirinê yan jî yani bi giştî em bibêjin xwendevan bi giştî em bibêjin te got 200 û çend kitêb nêzîk 280 kitêba me çap kirîne. Piraniya wan ji xwe kurdî ne. Kurdî ne hemî. Hemî. Hemî kurdî ne. Ya çend Gobekî erebî ji nav de. Çend dêt erebî hebûn rast e. Bes ew jî ew in ew ê di berhemê her nivîskarê kurd bûyne Erebî ew jî me çap kirîne belê. Di pirsa belavkirinê de û xwendinê de ew çawa çareser dibe? Yani di rewş wek îro de ha wilo bêjin. Rewş zor aloz e çunke. Yani ana wexta ez behsa xwendevan jî bikim. Belê. Yani rewş ne wek berî 25 sala ye. Zor rast e. Yani em bêjin xwendina bi kurdî, zankoyên bi kurdî, pirtûkxaneya em bêjin her zankoyekê dersdayîn, mamoste hebûn, em bibêjin ev çîrokana jî giş gerek bandora xwe û şopa xwe bihêlin yani komelê Mamoste hebûna hebûna zanîngeha li Elbadîna ku gelek zanîngeh nûke li Duhokê hene, li Zaxo heye, li Duhokê heye, nûke gelek kolîj li Akrê vebûne û li hemî ciya û ji bilî em peymangeh û enstîtût û eva cuda ne. Wekî te gotî evana hemiya berhemên edebiyatê divên. Taybet eger kolîjên edebiyat û binyat û perwerdê û eva hemî. Û lêkolînê di derçûnê jî divên. Mamosta Dê xwîndkarî an talebey dê dê bêjîtê min lêkolîneka ser çîrokê, ser romanê, ser helbestê, ser edebiyatê bi şêwekê giştî ji te dibêtin. Û bi hezaran talebe û xwîndkar hene. Lê cihê mixabiniyê ye meselen eger te behsê çapê kir me em me 500 dane çap dikirin. 500 danê pertûka li Yekêtiya Nivîskara an her weşanxaneka dî çêbît gelek gelek eger êk çap ket hizar dana. Hizar dana ya tîraja wê hizar bîtin yan 500 bîtin û ew bimîne li pertûkxanên bajêrî yanî dê bersiva mirovî çi bît. Ji bilî wê yekê jî bi bihayekê gelekê erzan yanî em didanîn. Pertûke çêdibîtin 200 300 lapere Tu salek du sala maye pê ve dê çî bi çar hezara pênc hezara dê danî wêrê piştî çend meha here piştî salekê here sîh 40 dane nehatîne firotin ji 500 a. Ev e dizanî ev e cihê mixabiniyê ye yani ev e derdek mezin e. Û te û te çendîn zanko hebin. Û riyek tune ye mesela ev pirsaya çareser bibe. Lê germkirin, lê gurkirin, em bêjin bi şêweyekî şêweyan şev li dar xistin. Nizam yanî em. Mamosta divêtin eqliyet yanî bête guhurîn, hizirkirin bête guhurîn. Wextê wextê talebê zankoyê nehêtin pertûkxaneyê ka Berhemêt nivîskarêt wan çi ne, berhemêt yanî mêj û nivîsêt wan çi ne. Dê ew çawa sibehî şêtin nifşekî sibe çike ew dê bîte mamosta dê çawa şê nifşekê yê yê rêk û pêk peyda biketin. Mixabin me li vêrê valatiyeka geleka mezin a heyî û rêkên rêkên durist dê çi bîtin? Rêkên durist ew e ev saziyên edebiyatê, saziyên roşenbîrî digel zanîngehên me hevkariyeka geleka baş bikin, hindek wekî dibêjin bizav û çalakiyên bi hev re bikin. Ji bo wê yekê ku eger çi nebîtin nivîskarên devera te bo talebên zankoyê bêne bêne naskirin. Gelek cara gelek cara dê çî bo talebê edebiyatê ye derçûyê xilas dê derçîtin navê çar nivîskarê dixwe nizanîtin. Ev e cihê cihê mixabiniyê ye bi rastî. Divê karekê mezin ser vê bête kirin. Taybet ser çi? Wekî me gotî ser saziyên roşenbîrî û edebiyat û dîsan heta yê perwerdê jî. Belê. Selam di wê navberê de em ê wisa bêjin. E agahdarî, em bên hay jê çêbûn, e têkilî, danûstendin yanî ji ber ku hûn sînor Belê. Nabêna we û Bakur. Belê. Rojava. Heman em karin bêjin heman zarav, heman diyalekt. Ew çi astê de ye. Yanî em bêjin eger em behsa xelkê nekin û xwendevanan nekin Yanî wexta em nekin jî belkî mafdar bin. Wexta ku rewş wisa bo tu behs dikî, ji xwe ma gerek ê din asas nivîskarê wan jî nas nekin dê kî ne. Lê ew ê ku vê jiyanê, vê cîhanê mijûl in, em bibêjin heger nivîskarî be, rewşenbîrî be, ew çawa yê? Ew pêngavê hatine avêtin. Roman nivîsek li Diyarbekirê yî, helbestvanek em bibêjin li Mêrdînê yî, yek li Qoserê, yek li Sêvînê ew berhem hene, çapxane hene, weşanxane hene. Ew tiştek ez hekur bêjim bo mêjû bêjim tiştekê baş e taybet Yekêtiya Nivîskara li Duhokê û vê dimahiyê zankoyên Duhokê jî piştî zanko li Diyarbekirê û li Mêrdînê hatîne vekirin yên Kurdî. Ev e pêngaveka baş bû ji bo vê eva te gotî bersivdana vê yekê. Wekî dî jî me wek Yekêtiya Nivîskara peywendiyên gelek xurt digel nivîskarên Bakur hene û dîsan yên Rojava jî. Lê cihê daxê ye piştî ev sinore taybet eger em behsê Rojava bikin sinor bûyne êk ji arîşên here mezin ku têkelî me nebin bi zav û çalakiyên me. Eger temî bi zav û çalakiyên me de li Dihokê em daweta wan dikin û daxwaz dikin lê cihê mixabiniyê ye ji ber Heku dibêjin sinora û ji ber meselên siyasî yên cuda cuda gelek ji wan neşên têkelî me bibin û bihên em bi hev re alûgoriya hindek heku dibêjin edebiyat û pêzanînê bikin. Lê peywendiyê me digel wan bi rêkên torên komelatî berdewam in, rêkên telefona berdewam in. Bes digel Bakur berdewam em Berhemê wan digihin. Berhemê wan digehin. Bes ne bi wî rengê berfireh bes digehin. Çunke gelek cara jî pîşangehên pertûka wextê têne vekirinê berhemê di Bakur dîsan weşanxane tên pişikdariyê Lê latînî tê xwendin. Belê, belê têne nukel Duhokê gelek baş e. Latînî bi rengekê gelekê berfireh taybet ez behsê Talebên zankoyê bikin bi rengekê berfireh îroke û heta torên civakî jî de dêbînî pitiriya wan bi latînî nivêsînên xwe jî dinivêsin. Ev e jî pêngaveka baş e. Bi umêdîn ku çunkî heku dibêjin heku dibêjin behra here mezin ya ya pêla me bo wê derê ye em bişên xelkê me hemî heta em pêşniyar dikem di vê rê de ku Perwerde jî vê yekê berçav far bigît. Eger çi nebîtin ji ber meseleka siyasî yan ya zimanî neşêtin bi rengekê berfireh wek mînha çêketin. Lê hindek bizavêt kêm di kurdiyê de, di wana kurdiyê de ka çi wa nebîtin bi latînî jî zaroka fêr bikin da ku bingehekê baş bo bête avakirin. Belê. Pir em ber bi dawiya bernameyê diçin. Ji ber wê ez ê jî hinekî bilezînim. Aniha tu bi çi mijûlî? Ez nuke sernivîskarê rojna govareka zaroyan im ku yekem govara zaroyan e li bajarê Dihokê û heta nuke bi xweşhalî ve berdewamiya xwe heye û hemî serê di meha der diçin. Tu wê jî de ez gelek me Navê çi ye? Sivor e. Ew zû zû de heye. Belê ji ke ev e sedsaliya rojnamegeriya Kurdî 22 yî 4 98 ê yekem jimare bîreweriya Sedsaliya rojnamegeriya Kurdî derçû. Heta nûke jî berdewam e. Mehê carekê. Mehê carekê ye. Me gelek em bi zaft wê yekê de dikeyn û ku nivîskar ez şên bêjme te wekî bûye xwendingehek ku gelek nivîskarên îrokel zankoyê û derçûn jî derçûyê di wê govarê ne bi şanazî vedibêjîn yê tişiyan îroke bibine nav li bajêrê Duhokê genc in jî. Em karin bên zarok bêtir dixwînin. Belê zarok gelek dixwînin û mezin jî pitir zarok vedixwînin. Ez mijîlî wê yekê me. Ew yek. Dîsan jî ez peyamnêrê Dengê Emrîka me pişka Kurdî. Ez li wê rê jî car bi car ev bûyerên yên awara û dîsan bûyerên siyasî yên yên ji hejî ez bo wana dikeme raport, raportê dengî, raportê vîdyoyî. Ez bi wan firê dikim. Zêdebarî wê yekê mijîlî karê xwe yê yê nivêsînê me li Yekêtiya Nivîskara û û hindek cara jî wextî dideyne xêzan û civakî ku ku cihê mixabiniyê ye ew dîmahî tişt in li def me. Erê mesela berhem çapkirin tişkî wisa heye li ber dest? Berhem min sê çar min zawiyek hebû goşek li rojnama war ya rexneyî bû. Min şeş meha berdewamî dayê. Ew li ber destê min in wek pertûkeka temam ya rojnamegerî ye. Min du têk hekû dibêjin du dîwanên helbestê hazir hene bes cihê daxê ye. Em neşên çap bikin ji ber rewşa aborî ya xirab. Ber destin amade ne. Ber destin amade ne. Min komeka lêkolînayê teyn, lêkolînên edebiyatê û lêkolîn li ser edebiyata zaroya li devera Badîna û li ser rojnamegeriya zaroya li devera Badîna. Min diviya wan jî bikeme pertûkek Lê heta ew hazir in bes heta nûke neşiyaye. Min du şiwan dane wezareta perwer wezareta roşenbîrî ji bo çapê ji bo wê yekê wan soz dabû çap bikin lê ew jî ronahî nedît. Belê belê bi her hal bi hêviya ku carek din em hevdû bibînin ew jî bi te re bin û hatibin çapkirin. û belavkirin jî û her em. Em jî wan helbestan eger lêkolîn bin jî bixwîn. Ez pir kêfxweş bûm Selam. Wek destpêkê ji min got. Çendîn rojên festîvalên û mehrecanên û mirov diwestijî û lê dîsa jî baş bû ku Silêmaniyên bêjin karekî wisa kir. Belê. Ku ji te min hev bibînin. Ji xwe ez ê Bi navê te û bi navê xwe wek hergav bîner û temaşevanên hêja xatirekî pir germ ji we bixwazim. Helbestvan û nivîskarê me Selam Balayî, êm jî navê Mehmedê Huseynî ye, xatirekî pir germ, bi hêviya heftiya bê em dîsa hevdû bibînin. Spas ji bo we, spas ji boî westana bi şeva hicranê re. Bi ekîba û bi derhêner û bi her kesê xwe heftiya bê em ê hevdû bibînin bi xatirê we. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.